Silav temaşevanên hêja, îro jî rojev gelek gelek tevlî hev e. Pêşî em ê berê xwe bidine Ankarayê, li wirê hevalê me yê Rênas li benda me ye. Rênas, ez ê pirsina ji te bipirsim lê tu qasekî li hêviya me bisekine, çimkî ji Wanê hevala me yê Zeynep, Zeynep, Dema pirs hate bîra min ez ê dîsa li te vegerim Zeynep. Vêga jî em berê xwe didine Balıkesîrê. Weysel, tu li Balıkesîrî ka ji me re bêje Weysel tu çima li Balıkesîrî? Tu çi dikê li wir Weysel? Belê temaşevan hêja em berê xwe didine Amedê. Hevalê me yî Ferîd li benda me ye. Ferîd, ji xwe tu li Amedê yî. Vêga jî em ê berê xwe bidine Sêrtê, Hesen li benda me ye. Hesen, ez ê gelek gelek pirsa ji te bikim, lê ez dixwazim di serî de vê bêjim, gelê me pir meraq dike. Hesen ka ji min re bêje, ev buryancî çima li saet yekê dikanê xwe digirin?